Polisan li Amedê avêtin ser avahiyên Ajansa Nûçeyan a Dicleyê dîha û Rojnameya Azadiya Welat. Serdagirtina polîsan a li ser çapemeniya Kurd rastê nêrazibûnekî mezin hat. Di serî de hevşeredarên Amedê parlamenterên HDP zextên li ser çapemeniyê şermezar kirin. Ev rê û rêbaz ne mümkün e me bişkîne, ne mümkün e me bitirsîne, ne mümkün e me ji riya me de derxîne. û ev 30 sala we bedelekî mezin gihîştine asta herî mezin, asta herî bilind û em carekî din wek daxwaza piştgiriya xwe tînin ziman. Sazî û dezgehên rojnamevaniyê jî ajans û rojname bi tenê nehiştin. Ev çûn serdana her du saziyan û piştgiriya xwe nîşan dan. Hukuki bir davranış değil. Serdegirtina li ser dîha û azadiya welat nêzîkahiyeke nehuquqî ye. Di dema pêvajoya aştiyê de jî me anîbû ziman ku li vê herêmê rojnamevan dixwazin di şert û mercên azad de bixebitin. Lê mixabin ev azadî hê jî tune ye. Her alî dixwaze em li gorî rastiya wan nûçe çêbikin. Dema ev pêkneyê jî zextê datînin ser rojnamevanan. Ev zext û zordarî nerastin û divê rojnamevan azad bin. Çalışma yürütecekleri bir ortam sağlayabilirlerdi. Polisan do êvarê avêtin ser dîhayê Azadiya Welat û Êşanên Aramê û Kurdî derê. Di serdagirtinê de 32 rojnamevan hatin binçavkirin, rojnamevan piştre serbest hatin berdan. Rojnamevan dibêjin zext çiqas zêde dibin bila bibin, divê rojnamevan ji rastiyan tawîz nedin û agahdarkirina civakê berdewam bikin. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.